Şevanê me bêjim Murad Batkî ji bo bi taybetî nifşa nû ku li televîzyona me temaşe dikin belkî ê ku Murad Batkî nas nakin ez bînim bîra wan Murad Batkî di salên nodî de gelekî bi nav û deng bû li ser sahnê bû dane diket di nava civaka Kurd de gelekî dihate hezkirin hê jî wisa ye. Ez hinek kurtejiyana wî bînim bîra we. Murad Batkî di sala 72yan de li Amedê ji dayik bûye li Zanîngeha Marmara beşa îqtisad dixwîne Stenbolê. Ji sala 92yan şûn de li Navenda Çanda Mezopotamya Enstîtuya Kurdî dixebite. Gelekî aktîf bû di nava xebatan de bû. Di nav şanoya Navenda Çanda Mezopotamya de jiyana nû de hem weke lîstikvan hem jî weke nivîskar dixebite. Di heman demê de di navbera sala 95 97an de jî berpirsiyariya kovara wêjeyî jiyana rewşen dike. Yanî di xebatên edebiyatê de jî cih digire. Ji bo gencê me bizanibin niha îro bi kî re rûbirû ne. Di derxistin pêşdebirina kovara mîzahî heye, pîne. Êdî tê bîra kî ye nizanim ama tê bîra min. Tê de cih digire, pîne jî bi pêş dixe. Di sala 2000 şûn ve bawer dikim cara yekem stand-upa kurdî çêdike. Ev jî yanê Murad Batkî şanogerê yekem e ku li ser sahnê stand-up. Stand-up karekî zehmet e. Tena serê xwe derdikevî ser sahnê û dibê nava saetekî de bê rawestan bikaribî însana bidî kenandin. Yani çawa ye ka dikarî hinek behs bikî. Ez viya ji bo ji bo te nabêjim, ji bo temaşevanan dibêjim heqeten. Yani stand-up xebata stand-upa kurdî çawa ye? Bi rastî tecrûbeyek tune bû lê mesela şensekî min hebû ku mesela min yekî çend meh be jî yekî wek pênûsan kir li enstîtuyê hinek xebata wan dikir jin hê 18 19 salî bû û yanî stayla wî axaftina wî wisa wek em bêjin rehetiyek dida ruhê mirov ruhê ciwanan bi taybetî. Stand-up jî ya rast min ji xwe tiştin mîzahî dinivisandin di Azadiya Welat de, di Pîne de û di Şanoyê de jî me hin tiştên mîzahî dinivisandin. Paşê hin hevala gotin ya ev tiştên ku mesela tu dinivîsî nikarî vana li ser sehneyê jî pêşkêşî gel bikî wek bi awayekî înteraktîf. Cara yekem bawer dikim çanteya jî Sibatê bû şeveke ya Kurdî Opera Palace hebû. Hevalan gotin bi qasî deh derkevî û tiştekî pêşkêş bikî bo me. Ya rast hê nû şaredarên nû hatibûn, şaredarên Kurd hatibûn bijartin. Belkî protokolekî giran hebû. Şevê Enstîtuyê bi taybet ji bo akademîsyan e û ji bo em bêjin protokolê ye piranî. Sê çar deqê ewil wan jî fêm nekir mesele çi ye yanî çawa fêm nekir gelo em bikenin nekenin eva em bêjin em di rewşeke ortameke cidî de ne bikenin nekenin. Ya rast wexta min 15 deqe bû lê piştî ku me şova xwe pêşkêş kir me lê nihêrî ku 45 deqe derbas bûye. Hevalên koma çiya jî ji bendê bûn. Programa wan betal bû ez ji wan lêborînê dixwazim ku programa wan îptal bû. Lê yanî kêfa însana gelek hat û piştî wek professionally em vî tiştî berdewam dikin. Yek jî hevalê Murad salê ku salê ku te dest bi stand-upê kir dibê em bizanibin êş hebû, dram hebû, şewitandina gundan hebû yanî heta bê wisa atmosferekî ji bo kenînê pir kêm bû ama dîsa jî te te karî tu însana bidî kenandin di nav ew qasa dram û êşê de ew jî serkeftinekî cidî bû salên nodê. Rast e wek îş e. Mesela beriya min du mêvanê te yên hêja hebû, yek siyaset bû, yek dîn bû, tu tiştên gelek cidî û çarê sibê li Toronto em ê temaşevanên îro çawa bidine kenandin. Rast e li Kurdistanê trajedî, drama eva sed sal e, ne tenê em bêjin. 20, 25, 30, 40 salê dawî. Lê hûn jî dizanin 2002 sê bi taybet qismek wek rojên îro hin em bêjin nermahiyek hebû yanî. Ê ji hêla din ve tu lê dinêrî mesela em bêjin sembola şanoyê du maske ne yek jê rûyê biken yê din rûyê bi girî bi girî ne. Mixabin gelê me her her rûyekî nîşan daye yanî rûyek girînê her bûye em bêjin par para wî ketiye. Lê mîzah di van dema de hinekî jî wek ew kê ye jî wek terapiyê ye jî. Yanî min hinek lêkolînekî demek di şerê Balkanan de ê Sirbiya û Bosnayiya piştî şerê notî ê li Yugoslavya hemû mîzah, hemû komediyêna derdixin tûrneya û wek terapî di ruhê gel de çê bikin. Yanî wekî din zehmet e. Tiştekî tenê bûyerek ez dixwazim bêjim di vî warî de yanî di navbera di nav ji bo pirsa di nav ewqas êşê de komedî çawa ye? 26 ê Hezîrana 2004 bû yan jî pênc tam nayê bîra min sala wî. Tedî 26 ê Hezîranê roja têkoşîna li dijî îşkenceyê ye. Komela Mafê Mirova ya Amedê ez dawet kirim ku ji kesên ku îşkence dîtine lê nikarin derkevin nav civatê. Tedî bi her awayî îşkence, belkî tecawuz û belkî welhasil yanî tu çi tiştê giran bê bîra. Îca ew kesên ku yanî her kes jî nikare wisa wan îşkence bi rehetî ji rihê xwe bavêje û derkeve civatê û di nav gel de bimeşe. Hinek jî xwe vedikişînin li mala xwe rûdinin, di nav bêdengiyê de dimînin, yanî psîkolojiya wan, derûniya wan xera dibe. Komela Mafê Mirov bi taybet xwest ji bo wan programeke pêşkêş bikim. Ji bo min bi rastî jî şoveke pir giran bû. Yanî ew însanên 300 400 însanê ku li hember min bû hemûye jî îşkence dîtibû, em bêjin derûniya wan hinekî xera bûbû. Deh 15 deqeyê ewil wisa matmayî li min dinêriya. Piştî 15 20 deqa dest bi kenê kirin hevalê Bedran. Yanî min di nav çar pênc sala de 500 program çêkir. Di ti programek te temaşevanên min ewqas nekeniyabû. Yanî weke ku êdî li cihekî ruhê wan biteqe û dîsa li jiyanê vegerin. Yanî wisa dîsa wan bêjin bi jiyanê ve bên girêdan bi awayekî pozîtîf. Ew keniyan helbet ez di kulîsê de digiriyam ji ber yanî ji ber ku min dît ku ruhê wan çawa guherî. Ji ber wî ne hêza min lê min li wê derê bi awayekî eşkere hêza mîzahê dît. Yanî di nav şer de be jî yanî. Ez bawer dikim nimûneyekî pir serkeftî bû ewa te nîşan da. Yanê ew însanê ku dram êş hatiye serê wan belkî ji her kesî zêdetir hewcedariya wan heye bi kenînê. Min herî dawî erê matrûşka min temaşe kir ama li ser medya civakî min temaşe kir. Ne heyf bû gelo îmkanê te çêbû tu di nava civakê de Organîzasyon çêbikî û bidî nîşandan. Çima li ser medya civakî hat parvekirin? Ew li wê derê şaşiyek bû. Hevala dîsa ew ji ser ew kê rakirin. Me li Kolnê ew program pêşkêş kir. Hevalan jî gotin em qeyd bikin li ser Art Media û paşê wek short, wek reklam em ê bikin. Hevalan bawer dikim bi şaşî par dîsa rakirina û yek jî min ji heval wî rengî 15 cara dilîzî lîstikê rûdine yanî hêdî hêdî ger ez hin tişta jî update bikim te dê eve neh sal ez ji Kurdistanê dûr im. Mesela ez bela xwe di siyasetmedarên me didim. Mesela wek şaredarên me didim, wekîlên me didim. Ama Lê mesela. Hevalê Murad, min firq kir ku rast e, rast e tu di zemanê berê de hinekî mayî çunkî ew siyasetmedarê ku tu behs dikî îro ne di rojevê de ne. Îro siyasetmedarên genc hene, belkî belkî tu nas nakî, belkî tu ji wan dûr ketî. Yanî Nakim, yek ez. Însanê ku dikarin bibin mijara mîzaha te belkî ji Osman Baydemîr zêdetir in yanî. 100% yek ez dûr ketime, di do jî dewlet destûr nade. Piştî du meha kayyûm davêje, nahêle em nas bikin yanî. Rast e. Na ew jî rast e. Mesela tiştê din jî heye. Anima mesela tu wextê diçî civakekî nava civatê nava gel ji te re dibêjin ka Murad hela çend espriya bike em ji xwe re bikenin. Wele li ser vî jî Yanî bersiva min heye ji bo vî tiştî, sedî mirov televîzyonê de nikare bibêje. Na ez viya ez viya nabêjim, ez viya weke esprî dibêjim. Ji te naxwazim. Yanî tu wextê diçî nava civatê bi bi helwestên wisa re rû bi rû dimînî. Ama. Erê wisa ye, ji stranbêjan jî stran dixwazin. Erê. Yanî şaredarên me yê berê hebû, ez viya bêjim, şarederek me yê berê hebû li Batmanê. Ji her kesî stran dixwestin. Kî biçûna meqama wî. Rojek Helîm Yûsif çû, ji Helîm Yûsif jî. Got mamoste, min got baş nan, eva ne stranbêj e, eva nivîskar e. Got tu ji pê nayê. Min got baş. Na malzeme, malzeme gelek in nava civaka kurd de. Miletê kurd heqeten ji mîzahê hez dike, ji esprîya hez dike, ji ji kêfa xwe, ji ji kenê hez dike. Tiştekî heye di xebata te de wextê tu li ser sahneyî de dît stranbêj wextê li ser sahneyê bin strana xwe dibêjin ne xema wan e milet godar dike nake ji xwe re saza xwe lê dixe strana xwe dibêje. Ama ê te ne ne wisa ye ê te tu li çavê xelkê dinêrî çavê beşdara dinêrî. Wextê tu bibînî espriya te negihîştiye ciyê xwe negihîştiye adrêsa xwe û ken tune be ew motîvasyona te naşkîne Murad? Ê ne bê temaşevan ji xwe yanî parçeyekî wê şovê ye temaşevan wek wek tu dibêjî yanî stranbêj piranî ne xema wî ye guhdar dike di wê navberê de xwarinê dixwin diçin derve tên yanî ew jî tarzekî wisa ye lê ê min bawer bike em bêjin 200 kes bin du kes nekenin çavên wan çavên min bi wan du kesa dikeve. Erê. Yanî ji ber wî jî lîstikên înteraktîf hinek zehmet in. Ji ber wî jî ez her tim dibêjim hevalên ciwan hene her dibêjin mesela ya em jî dixwazin mesela komedî çêkin filan û bêvan. Ez dibêjim keko komedî bi taybet stand up ku tu bêjî ne wek ku em bêjin pîra min wisa gotiye li gundê me tiştek wisa bûye na gere tu siyasetê zanibî, sosyolojiya civatê zanibî, Ziman bi qasî ziman zanekî zanibî pê re bi ziman re bilîzî. Ya na em bêjin mesele ne derkevî qala henekekî bikî yan jî çîrokek li gundê we derbas kirî bibêjî. Ê bi vîya erê dikarî pênc deqe deh deqe bêjin tiştekî bikî lê îşê du saeta zehmet e. Yanî em ez jî mesela wek te got şeş heft meh li ser lîstikekî dixebitim di carekî de social medya belav be nabe yanî tiştek wisa nine yanî bere divê mirov temaşevan berê ew li Kolnê hevalekî wek te got mesela ji bo mîzaha kurdî tu li sehneyê çi difikrî li Kolnê hevalekî Gotinek pir xweş got û ew gotin ji bo min serbilindiyek pir mezin e, ez ê heta dawiya emrê xwe jî ji bîr nekim. Heval got, Dema min li cara yekem li te temaşe kiriye, dema min li te temaşe kir hîsek wisa bi min re çêbû ku weke ku zimanê kurdî hîç zilim nedîtiye. Yanî weke ku bi vî zimanî mirov kare çima her tişt dihatin kirin. Yanî ez ketim wê ewkê yanî wê hîssê min got ev ji bo min serbilindiyek ev ev tenê bes e ji bo min. Yanî ku tu wisa hîs bikî ku bi vî zimanî her tişt mirov dikare bike û bi vî zimanî her tişt tê kirin. Elbet. Niha tu wextê dinêrî piştî te êdî haya te jî heye tune nizanim tu temaşe dikî nakî wî jî nizanim. Pir genc ciwan derketine karê te dimeşînin, stand up dikin, espriyan dikin. Tu çawa Tu çawa dibînî wan genca? Kenê te bi wan tê, haqete tu zewq digirî ji wan yanî. Têkiliyê min hene bi wan re, bi Erdal re, bi Bahoz re, min bêjin bi hevalên ku niha li Batmanê wek stand up clubek çêkirine. Li Kanada, di vê navberê de li Kanada ew stand up club pir meşhûr in, pir navdar in. Dedî demekê li Tirkiyê Türkü Bar hebû. Li vê derê jî ew stand up club ciyên pir muntezem in ya rastî yanî em bêjin çî li wê derê çi xwe. We hevdît wê derê, tu çûyî cemê? Bêşensiya min roja ku Erdal hat Toronto ez li Parîsê bûm, programa min li Parîsê bû. Lê em di nav diyalogê de ne. Tamam. Belê Bedran problem çi ye? Ew ji wan hevala re jî ez her tim dibêjim. Min mesela zimandirêj bi qasî 200 carî pêşkêş kir di nav çar salan de. Tiştê min dît di nav civata kurdî kurda de em bêjin ji hêla siyasî de mêjûyek heye. Yanî em bêjin tiştên wekhev hene. Lê ji hêla kulturî ve pir kêm in. Yanî em bêjin yekî Qersî û yekî Entabî û yekî Colemêrgî û yekî Meraşî û yekî li Stenbolê dijî û yekî Amedî û Mêrdînî û Efrînî em bêjin dikarin mesela li dora em bêjin tevgera Kurd bicivin û li ser meseleyek biaxivin, qala em bêjin aktorek wî bikin, qala em bêjin fîgurek wî bikin. Lê ji hêla kulturî ve pir zehmet e helbet. Yanî ew wekhevî wî jî ji perwerdehiyekî girtî lazim e, em bêjin Hevalê Murad, pirsekî serê min de heye ji bîr nekim em ji te bipirsim. Ez fiq dikim ku zora te diçe hin siyasetmedaran ama hin derdor heye zora te li wan nabe. Tu mîna ku cesaret nakî wana bixî mijara espriyên xwe. Zora te li Osman Baydemîr dibe mesela. Tu zanî Hin derdorên siyasî hene ku tu tu cesaret nakî wana bixî mijara mîzaha xwe? Yanî ez nas bikim? Na, bawer dikim ez cesaret bikim. Yan jî hin hin meseleyên siyasî tu wextê bixwazî bixî mijara mîzaha xwe tu tu biryara xwe çawa didî? Zanî yanî komedyen ji hesasiyetê hez nakin. Yanî ne xema wan e hesasiyet. Lê dîsa jî tedî mesela ez vê vê şova xwe de dibêjim ya û niha ez dibêjim pêvajoyek heye ez nikaribim kifriyê rayedarên dewletê bikim ez ê çi bikim? Yanî tu kifirî bikî pêvajo problem e, tu kifirî nekî pêvajo dîsa problem e. Mesela henekek min hebû min ji bo wî cezak jê xwaribû. Ecewî di 2007 de digotin de demekê li Başûr hewldanek hebû ji bo serxwebûnê em bêjin referandumek çêbû wê çêbûya. Ecewî jî pir nexweş bû. Min jî henekek li ser wê kir, min got ya Ecewî gotiye ez ditirsim nemirim Kurdistanê bibînim. Min got Xwedê emrekî dirêj bide tu tu çare bibînî. Yanî tiştên welê hene helbet na yanî ew tiştê ku hevalên me di nav ya ez dizanim tu xala çi dikî, xala bêjin siyaseta Kurd dikî. Bawer bike na ez xwe cesaret dibînim. Ez hevalan pir bi tolerans dibînim li ser xwe ne li ser kesekî din nabêjim. Yanî tişta ku min xwest ez bipirsim ev e. Gelo ew fikara te, endîşa te heye tu bêjî ya ez ser vê ser van siyasetmedaran hinekî espirî çêkim sibê du sibê ew bêjin ya heval mijarê me mijarên cidî ne hinekî cidî be. Yani meriv dikare ji tiyatrociyekî wisa bêje ji şanogerekî re. Heval hinek cidî be ser van mijaran espirî neke. Vana ne mijarê espirî ne. Yekî ji te yekî mesela Erdal nas dike ez bawer dikim. Niha jî em bêjin Bahoz derketiye ew jî stand-upê dike. Erdal berê Bahoz Erdal. Hûn her du bi hev re werin gere hûn yeko yeko werin. Rast e. Rast e. Yek jî tiştekî din heye ez mereq dikim hevalê Murad. Mesela salê te tu 72 diya de hatî dünya te êdî 50 derbas kiriye. Ama. Nifşa nû gencê me yê îro jiyana wan hinekî cuda ye. Meşguliyeta wan cuda ye, mereqa wan cuda ye. Medya civakî heye, dinya pir piçûk bûye. Mesela gencekî li Amedê pir dikare şanogerekî stand-upê ê Amerîkî godar ke jê fehm bike, yê Çînî fehm bike. Vaya çawa bandor li xebata we dike? Hûn çawa dikarin espriyê xwe li gorî mantiqa nifşa îroyîn sererast bikin? Bi vê pirsê ve girêdayî bi kurtasî qala salên xwe yên 13 14 bikim pişt re werim vê derê. Yanî ez çawa em bêjin mezin bûm. Şensê min hebû, kalê min yanî apê bavê min bû lê me jê re digot kalo, Mela Evdilqudûs belkî we navê wî bihîstiye, wî jî hevaltî bi Cigerxwîn re bi Osman Xwîn re kiriye. Îca havîna dihatin ba me, ez di sê meha li bin çoka wî bûm yanî em bêjin ez 13 14 salî bûm ji min re qala Churchill dikirin, qala em bêjin Osman Sebrî dikirin. Rojekê got em herin ziyaretiya Osman Sebrî. Yanî ew şensiya min hebû fêrî min fêrî kurdî kir, bêjin xwendin û nivîsandin. Tedî ji bo salên notî di 15 16 salî tu fêrî kurdî bûyî, tu xwendinê zanî, tu Osman Sebrî zanî, Cigerxwîn zanî. Wê demê ew pir lûks bû. Niha tabî pir êdî her tişt derfet hene, îmkan hene. Ya rast ez di wî warî de zehmetiyê niha dikişînim. Mesela em bêjin ji ez divê ez sosyal medya xwe pêş de bibim. Ji bo çi? Ne ku ez bibim kesekî populer, ji bo ez kar û xebatê xwe bi hêsanî em bêjin bigihînime gel. Yanî ji bo wî ji min re lazim e, ne ku ez ez bibim kesekî populer. Lê sosyal medya jî pir hesas e. Kurkê min jî mesela li Kanadayê ew jî 18 salî ew jî pir komîk e. Nizanim li kê çûye. Ez dibêjim ji xwe kanaleke YouTubeê veke bi tirkî dibê baba ben o kadar saçmalıyamam. Yanî tiştek wisa jî heye yanî bêyî ku mirov ew bike bêjin tiştên eletewş bike. Divê mirov tişt nabike. Wek dîsa mesela ez ew dikim li Tirkiyê dema em bêjin ez muqayese bikim li Tirkiyê du nifş hene mesela yê ku niha sosyal medya û komedyen hene û em ji ber ku salên me yek in ji ber em heman nifşî de ne em bêjin kesên wek Cem Yilmaz, Yilmaz Erdogan yani ji bo Kar û xebatê wan dibêjim û ji bo nifşa wan dibêjim yanî ew jî mesela di sosyal medyayê de ne ewqas xurt in yanî tenê tenê ji bo bi sosyal medyayê nameşin yanî bi karê xwe dimeşin. Ez erê. Ez bi taybetî min ew e ez karê xwe bikim yanî karê min ê karê xwe yê esasî belkî fîlma bikişînim stand up comedy çêkim bila ew karê min Di sosyal medyayê de jî cî bigirin helbet. Yanî bila bên belavkirin. Lê tenê ji bo sosyal medya ya rast ez naxwazim bikim. Yanî ew Ez behsa fikrek ne di Ez behsa beşdariya te ya nava medya civakî nakim. Ez dibêjim bi xêra medya civakî ciwan dikarin xwe bigihîne her derê cîhanê. Ez behsa wî dikim. Helbet. Yanî cîhan piçûk bûye. We ya karê we zehmet dike nake. Ez wî mereq dikim. Espriyê espriyê we zêde heremî bin, zêde ê berê bin, eleqa bala bala ciwana nakişîne. Yani ev fikara we çêdibe carinan. Yani hûn çawa xwe motîve dikin ji bo ku xwe bigihînin mantiqa ciwanên îroyîn? Rast e ji ber Ji ber wî di serî de min got yanî ez bêjim mêjûyekî hevpar kêm e ji hêla kulturî ve ez dibêjim. Ji ber wî jî mesela ez li ser lêkolînên em bêjin li ser espriyên nû disekirim. Yanî mesela li ser espriyên em bêjin em bêjin artificial intelligence wek nizanim kurdî em ê jê re bêjin çi yapay zeka. Aqlê çêkirî, aqlê çêkirî. Çêkirî welle nizanim çi. Gerem bibî. Hevalê Murat aqlê çêkirî ama ji me baqiltir e. Wellehî ez ji te re bêjim min got mesela kurd çawa pirs çareser dibe. Şeş heft madde wisa derxistin pêşiya me, min got wele hevalê me wek hev difikire tişbê ne. Rast e yanî ez bi taybet li ser wan jî disekinim yanî divê henekê min bi taybet ji bo ciwanan be. Her min gotiye yanî mesela dema min wê demê jî çêdikirin hin ciwanan digotin Ya ez bi te dikenim lê bavê min bi te nakene. Min got okey ez dixwazim tu bi min bikenî yanî bavê te na yanî. Ji ber ku bavê te ji xwe bi kurdî zane, em bêjin kultura kurdî zane. Ê derdê min ew e ku tu fêr bibî yanî tu vê meseleyê zanibî yanî. Yek jî espriyekî te heye ez pir pê keniyam çikî ew tê serê min jî ê me ji dema me TV vir ve em tê naskirin ya ez û te hema hema ji eynî nivşîne. Îja ev canan wisa keçên me, xortên me tê dibê ya dibê bavê min pir behsa te dike. Diya min pir xweş te nas dike. Îja wê derê espriyekî te hebû ez pir pê keniyam. Tu dibêjî eger filan hunermend here bibêje wisa bûne tu karî di warê jî bikî. Eger bibêje tu min nas nakî ama diya te xweş min nas dike. Wê demê ew çi mesele bû? Min ji bo Silêman got koma Te dî koma me jî piştî derket sahnê ez jî mesela derketim. Min got ya win min nas Bavê we min nas dike, xalê we min nas dike. Îca yekî re bigot heval tu çima nabêjî xaltiya we yanî tu jina biçûk dibînî. Digot na. Çima sirf behsa mêra dikî, çima behsa jina nakî? Êman jî ji bo xwe şêrîn bike li ber jina got tu min nas nakî lê diya te min nas dike. Min got Silêman ev gotin diçe ku mala te xiraya. Gotinê ku tu dibêjî gere Ya tabî Silêman tiştek wisa negotiye ev tenê henekek e yanî. Ê tabî mirov yanî tedî maneyek ji gotinek din derxe yanî mesele ew e yanî her em bêjin mesela em hin bi wêja wir digerînin bi kurdî çênabe divê mesela îşê min şil e. Erê. Îşê te şile çi? Nav ez nabe ez li vir bêjim îşê min çi ne mana vî bi tirkî bi kurdî çi ye yanî. Na rast e. Wekî din ji bilî stand up tabî çarçoveya xebata we berfireh e, tê de şano heye. Plan û projeyê te hene li ser sahneyê hûn weke ekîp koma şano hûn organîze bikin ya tu bi vî stand upa xwe tu yê tûrekî bavêjî li Ewropayê? Ku wellehî hêvî heye berê her tiştê vegerim û eva wek heşt sal neh sal e ez ji bi taybet ji Kurdistanê dûr im. Ez ê heta belkî di meha ez ê înşallah bi Kurdistanê rova çêkim. Pêvajo ka wê çi nîşan bide. Tu tu matrûşka wisa bidî naskirin derkevî ser sehnê. Belê niha ez hêca jî li û ez ê li Ewropa heval niha li Ewropa jî li ser organîzasyona wî dixebitin û li Kurdistanê jî li Amedê bi taybet li ser organîzasyona wî heval salona digerin. Di vê navberê de ez jî dixwazim meseleyan wek lîstikê update bikim û dîsa em bêjin tişta lê zêde kim derxim. Tevî wek min got lîstikên bi vî rengî em bêjin ji heftê heştê anektota pêk tê. Mesela yek ji wan ez bêjim min hê negotiye ez li Marsîlya leyistim tevî headsetek heye. Li Ewropa jî helal helal her derê helal heye. Derê helal doner nizanim çi falan. Min headseta xwe li Parîsê ji bîr kir. Ez çûm hevalên Marsîlyayê got wele em ê ji te re yekî peyda bikin. Îca çûm ji mizgeftê anî. Headseta mele anî. Êdî mele jî lê zêde kir. Ez her du sê deqa carekî êdî ji headsetê deng deng derdikeve dibê Sedeqallahul Ezîm. Min got Allah Allah ev çi deng e? Herî dawî min got ve helal stand netirsin tişt ne. Yanî ez qala em bêjin tiştek erotîk dikim dibê Sedeqallahul Ezîm min got ya derxist êdî yanî ez bê headset axivîm. Tebî Tişt dema tu digerî tiştin din derdikevin. Paşê li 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 komên li em bêjin li şova xwe zêde dikî yan jî hin tişt henin ji wî heftê heştê anektotî tu çenda jê derdikî tu dibêjî. Reaksiyon li hember vê ya tune bû, nehat fêhmkirin. Yan jî tu hinekê em bêjin ji nû ve organîze dikî wî. Ku nebû jî tu jê derdixî yanî. Wek min got yanî ev şovên bi vî rengî deh piştî deh 15 şova êdî rû dine dibe em bêjin 90 deqe 100 deqe. Yanî em vê bibêjin Murat Jixwe ji hêla em bêjin hêla jî navê lîstikê ew ke di nav 90 deqe de tu çawa dibî Kurd. Pir baş e. Yani em vê bibêjin Yani eger eger hûn Mûrat Batkî li Enqerê li ser sahneyê bibînin û rojekî di jî hûn pê hesiya bin li Stenbolê ye, li Stenbolê jî hûn car di dikarin biçin ji ber ku ew espriyê wî guherîne tiştên nû lê zêde kirine. Mesele ev e. Helbet. 100%. Baş e hevalê Mûrat Batkî pir kêfxweş bûm tu mîvanê me bûyî. Silav û hurmet. Kim bû? Hêvî dikim demekê nêz. Tu hatî Ewropayê muheqeq li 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 vê derê em dixwazin te pêşwazî bikin, sohbet bikin û îcab bike merov vê derê wisa standapekî piçûk jî dikare nîşanê temaşevanan bide. Mala te ava, her hêvî. Kêfxweşî ser ser çavê min. Temaşevanên hêja em xatir ji we dixwazin, sibê di eynî saetê de em li vê derê ne. Dem baş.